Jinkuştin di dinyayê de li pirê cî adet e. Li jina zulm dikin, jinê dikuşin. Yanî meriv dizewice, meriv heta bi hev kiriyê, merivê ji xwe bi hev re bijî wextê meriv dî meriv bi hev nake Xwedê telaq helal kirî merivê bi usûlekî temîz ji hev dibû qet. Lê gelekî mêr hîla dikin bi awayekî jina xwe dikujin ji xwe re rêya ji dibînin. Îja ji vana yek jî jina wî nexweş e, serma girtî, grîp divên jê re nava ciya de ye. Gazî xesiya xwe dike divê dayê ecele were qîza te nexweş e, a ber mirinê ye, li qîza xwe xweytî bike. Divê law bi grîpê bi nezleyê kî dimire? Arsim divên jê re em Serhediya. Lê jinik tê tê cem qîza xwe êvarê heta dereng bi hev re sohbet dikin. Mêrik ji xesiya xwe re divê, divê dayê divê em yek nobeta keçikê bigirin yek razên divê. Ez tirsim îşek were serê qîza te. Ew ji divê la wele tiştekî girîng tune ma tu dizanî. Xewa min nayê de tu razê ji xwe ez ê bisekinim tu ji wextî şar û ez ê razim. Mêrik xwe nava ciya de dirêj dike dinêre xesiyayê serê lê heciya lê heciya lê heciya çû. Xesî raza ev ya radibe dike balîs di ser devê jina xwe. Jinê difetisîne çi dikeve nav cî xwe. Lazek şinda radibe dinêre û xesî wa rabî. Dibêje ke keçika te çawa ye divê la wele bêdeng her halde razayê. Divê temam dayê tu dê razê ez ê lê binerim destê keçikê digire divê dayê destê wî cemidîne. Gazî dike lêrê Fatê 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 Fatê. Fatê mirî çi Fatê ya çi. Li çogê xwe dixe, diqêre, dizare, dibêje Qaşo tu ber jina min sekinî û jina min mir te çawa xeber neda em jinan bê me neçû. Êdî wisa dixêre li xwe dixe, xesî dev ji qîzê berdide, lawê zavê xwe dike law ji bo Xwedê xwe qehr neke emrê Xwedê em giş dimirin, mirin rêya me ye ji bona Xwedê sebir ke. Xwedê hefza meriva ji dek û dolabê jin û mêrên nebaşên wisa durû bike, me kesî jî neke toqa ne jin ne jî mêrê wisa. Bimînin xêr û xweşiyê.